Guhdarên Hêvî FM dema xweş bê. Di koşeya peyvên bê sînor de îro em ê li ser El Herb El Wîqaiye biaxivin. Herba Wîqaî stratejiyek nuh e ji aliyê Hêzên Ewlekariya Netewî ya Amerîkî ve hatiye nîşankirin. Di ciyê siyasatê leşkerî ê dîfaî ê ku Amerîka li gorî wan parastina xwe dikir di dema şerê sar de. Û ev stratejiyet ji aliyê Serokê Amerîkî George Bush ve hatiye pêşkêşkirinî Kongres. Û li gorî vê stratejiyê Amerîka wê timî amade bê ku êrîşên leşkerî di tevahiya deverên cîhanê de pêk bînê. Di çi demê ku tê de bê xuyakirin ku ew ê rastî êrîş nawerê û bi vî hawî hêza Amerîkî ya leşkerî wek hêzek darib li seranserî cîhanê wê bê naskirin. Wê bi tena xwe êrîşan bike ji bo ku aniyan ango cebehatê şer derxîne ji dervey Amerîka û van aniyan pir bike ji bo ku li rastî ti êrîşên wek yê yazdeyê Eylûnê newê. Herba wîqaî dem û cî jêr tune û kesek nizanê bê wê destgehê wê çi bin û ev şer bê agahdarî tê û ji tevahiya serokên leşkerî û serbazên Amerîkî hate xwestin ku tevahiya pîlanên xwe li gorî vê stratejiyê deynin. Ji bo vî şerî gelek çekên pêşketî divin. Û gelek agahiyên istixbaratî û berê xwe didê şerê terîrûstan û çekên kîmawî û şerê komputerata û daneheva agahiyê li ser dijminê Emerîka û pêşxistina quderatê êrîşên ezmanî. Ev şer Emerîka neçar dike ku berê ramana xwe bide çawaniya seytara wê bi tenê li tevahiya cîhanê. Lê tiştê ku wê têşênê hin dîrasatê leşkerî yê ku dibêjin heye Emerîka rastî şerekî bi navê şerê nemutewazî werê ji aliyê hin grûpên terorîst di demeke û ciyekî nediyar de. Û bi çekne pêşketî. Ji ber vê yekê divê Emerîka bi lez cewasîsê xwe li tevahiya cîhanê belav bike û bi taybet piştî ku dîrasake Encûmena Netewî ya Hêza Emerîkî ya Ewlekariyê daxuyanî kirin ku Emerîka piştî sala 2015 nema dimînê hêza herî xurt li cîhanê ji ber ku leşkerê wê nema dimînin xwedî xibreta baş û ji ber vê yekê Emerîka bilyonê dolara xesisandiye ji bo nazariyat û dîrasatê îstratîcî û fêrkirina leşkeran.